Roj baş, êvar baş ez bibêjim. Li Stockholmê jî îdî tarî bûye, meriv kare bêje êvar. Êvar e, êvar baş. Em bernameyeke nû ya Rojava Çarpelê bi we re ne. Wek ku hûn me agahdarî dabû, em ê ji em ê îdî pê de heftê çi bigire heft roj bernameyên panoramayê bidin. Ji wana sê hebê wan bi Kurdî ye, bi Kurmancî ye, dudo bi Tirkî ye, yek jî Zazakî ye. Duşem duşem, pêşem û bi êvara ye. Çarşem bi Tirkî ye û şemî bi Kurdî ye, bi roj e, serê sibê ye. Hûn ê di di malpera me de saet û bernameyên me û tevî mêvanê me hûn ê bikarin bişopînin û em ê jî heta ji me were em xwe bigihînin we. Ez ê bi nûçeyek nexweş dest pê bikim. Du Mehmûd Yörük, Mehmûd Neşît e ku ji Farqînê ye çû rehma Xwedê. Mehmûd yek welatparêzekî hêja ku destpêka salên şêstî, salên hefteyî û heta îroj her li welat karê kurdayetiyê kiriye. Taybetî jî van demên dawî di grûb koma Vate de li ser zimanê Zazakî jî kar û xebatên wî yê hêja hene. Ew bi xwe Zaza ye. Li Farqînê bibêjin beriya tevgera Şêx Seîd hema bêje çi bigire Zaza tune bûn. Gelek kêm bûn. Lê piştî wî hinek mecbûr man ji zilma zora dewletê hatin Farqînê cîwar bûn. Malbata wî jî yek ji wan malbata bû. Serê malbata wî sax be, serê hemû Farqîniya sax be, serê hemû welatparêzên Kurd sax be. Em ê îro bernama xwe bi em bijin bi sê aliya em ê bimeşînin. Yek di sê bûyer hene ku ez ê bi kurtî behsa wan bikim û şîrove bikim û ya didiya mêvanek min heye Kurdo Baksî ku ew jî bi min re mesela endametiya Swêd û Fînlandiya ji bo NATOyê û astengiyan Tirkiyeyê û civîna ku di navbera serokwezîrê her du welatan yanî yê Swêdê û yê Tirkiyeyê Erdogan çêbûbû em ê bipeyvin. Piştî wî mêvanê min ê duyem Hetem Cîhangîrî ye ku ew ê jî bi me re be hemû bername hemû bernameyê de. Em ê bi wî re jî rûdanên Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê em ê bipeyvin. Agahdariyên nû em ê ji wî bigirin. Em derbasî mijarên xwe yên ku kurte şîrove em ê bikin em derbasî wan bibin. Hûn dizanin AK Partî di nav heftê de hefte çûyî bû va heft roj qediya di doyê mehê bû bawer dikim çû ziyareta HDP'ê. Li wê derê tabi yani bêjin partiyên parlamentoyê ne normal in ku hevdû bibînin bêjin mijarên ku tên parlamentoyê minaqeşe bikin bidin bistînin lê li Tirkiyeyê van tişta ne normal e li parlamentoya Tirkiyeyê ne normal e yani ev hevdû dîtin deng veda çi bigire va heftiyeke di rojeva Tirkiyeyê de ye. Sedemê sedemê wî jî tabî piranî. Ji helwesta partiyên Tirkiyeyê ku li Kurda û yên ku Kurda temsîl dikin, yê ku ser navê Kurda dertên an yên ku Kurd tê de wek hejmar zêde ne ji wê derê tê û hûn dizanin demeke dûr û dirêj e li Tirkiyeyê di tifaq hene, Tifaqa Cumhur û ya Milet û di vê tifaqê de jî her du jî HDP li derva hêştine. Belkî HDP jî tercîh dikir ku bi AK Partiyê re heta îro nede nestîne bi awayekî nêzîk. Lê Her çavê wî li milet îtîfaqî bû heta îtîfaqa milet bû lê heta niha îtîfaqa milet bi tu awayî gazî wan nekiriye. Lê piştî ku îtîfaqa Cumhur ku bêjin wan bangî wan kir û wan gazî hevdû dîtinê kir û çû wan ziyaret kir li Ev niha bi awayekî Tifaqa Milet jî her çiqas rexne dike ew dike lê alîkî dinê jî hilbijartina difikire, hilbijartin nêz bû nêz dibin. Niha ji heft meha kêmtir wext maye û her Hemû alî hemû alî dixwazin bi awayekê ku di vê hilbijartinê de serkevin taybetî jî reqabetek mezin di navbera Tifaqa Milet û Cumhur de heye û rayên HDP jî heta ciyekî wê rewş wê encamê tayîn bike. Belê tiştê herî balkêş ew bû ku ku Tayyip Erdogan got ku Tifaqa Milet ku heta niha newêrbû HDP'ê re hevdû bibîne lê min vê yekê kir yanî bibêjim partiya min vê yekê kir ji wan re ecêb tê. Lê di eynî wextê de jî Tifaqa Milet jî heta niha helwesta AK Partiyê ku li hember HDP'ê derxist pêş û bi awayekê hem dixwest ji yanî rexne bibe HDP û aliyê dinê jî bibe ew ê lê eynî wextê de jî tirsa wan ku ecêba me xeletiyek kir heta niha me gavek wiha navêt. Werhasil tabî koalîsyonin jî di navê de ye alîkî de MHP ye aliyê dinê kayî jî Îyî Partiyê heye helwestên wan jî aliyekî aliya firên dike lê Tiştê alî Kurda da meriv bifikire, di vê rola xwe ya girîng HDP karibû gelek tişta bike, hîn jî kare bike. Ez hêvîdar im ku ev bibe yanî bibe îkazek ji bo wan jî ku bi hindikayî ew tabana ku deng didin wan ku 195 ê wî belkî 98 ê wî 99 ê wî Kurd in, daxwazê wan bibe masê û her du aliya re bi rehetî rûnê û van daxwazê xwe muzakere bike. Dema tiştekî wiha bike ez bawer dikim li Kurdistanê jî gelek partî, rêxistin wê piştgiriya vê helwestê bikin. Belê ya mijara me ya duyem şerê Ukrayna û Rûsya ye. Vê dawiyê de di sê nûçe kir ku rewş piçek guherand. Nûçeya yekem ew bû ku Şêwirdarê Ewlekariya Netewî ya Koşka Spî Jacques Sullivan yanî çend roj berê li hember raya giştî diyar kir ku berpirsên pilebilind yê Rûsî re têkildar in, hevdû dibînin. û ew got kanalên danûstendinê di navbera Washington û Moskovayê de vekirî ne. Piştî vê nûçeyê nûçeyek din derket medyayê ew jî berdevkê Wezareta Derva ya Rûsyayê Maria Zakharova ragihand ew amade ne ji bo bûyerên niha diqewimin li gel Ukraynayê gotûbêj bikin. Piştî vî jî gotinek din derket dibên ku ku Washington zorê dide Zelenski ku di nav çend şertê wî ku bi Rûsyayê re bide bistîne yek jê jî eger Putin ne di îktîdarê de be yanî gere ne di îktîdarê de be ji bo ku em bidin bistînin. Diyar e ku ew jî ji vê ewa xwe gavek paş de avêtiye. Ev bi awayekê hewayek wisa tê bînkirin ku şerê Ukrayna û Rûsyayê kare ber bi dawî here. Lê yanê tabî hê gelek tişt dibên lê meriv dema ku difikire lihevhatinek wiha mantiqî ye jî. Yanî aşkere bû ku Rûsya wê di şer de ser nekeve. Ev yek serkirdeyên dinya Rojava ditirsîne ku Putin Putin ne serketî ji bo îktidara xwe ya Rûsyayê jî wenda neke dikare li riyên çekên nukleerî bi kar bîne yanî bigere. Ji xwe bi 10 salan Rûsya hem ji alî madî û hem ji alî eskerî wê li hişê xwe neyê jî. Noqtekî din tirsa welatên cînar yên Rûsyayê ku di bin otorîteya Pakta Varşovayê kêm bûye. Ewropa Rojava ew jî ku bêjin bi vê krîzê aliyê enerjiyê û krîza aboriya ku îro li wan welata heye wan jî yanî bêjin li hevhatinekê wisa wê bi dilê wan be. Ya herî ew dinya Rojava û Amerîka wê îmkan baştir yanî baştir karibin ku li ser Îranê hinek bêtir bala xwe bidinê û li wê derê konsantre bibin û wê îmkanê wê bi dest bixin. Bi vî şerê Rojava ku bi ku piştgiriya Ukrayna kir û Rûsya heta derekê daye sekinandin îdî meriv çi navê lê bike bi awayekê çavê Çînê jî bi awakê wê bitirsîne. Ji ber wî yanî li hevhatinek meriv ji hemû aliya dema ku difikire mantiqî ye. Tiştekî din ku meriv yanî şika ku lihevhatinek dizî an pişt perdê de dîtin heye ew jî borsa ye. Dema deprem zelzele li welatekî dibe herî pêşî kûçik pê dihesin hewta wan tê. Li dinyayê jî dema ku bûyerek beriya bibe bawer dikim borsa ye. Borsa eger dakeve û ya jî hilkişe jor ew eweke delîleke ku meriv kare tiştên ku dibe wek pêşxeber bigire va heftiyeke borsa çi bigire 10% bilind bûye borsayên Ewropayê yê dinyayê. Ji ber wî yanî bîhna lihevhatinekê tê. Mijara me ya sisiya tiştekî gelek xweş û balkêş e. Ew jî hinek Rûs Rûsên ku turîst in ku meriv divê turîst in belkî jî şer direvin xwestin herin Madridê lê baweyekê şîrketa ku wan biriye tevlîhev bûye ku wê li ser Îstanbulê de qê biçûna hatine wan anîne Mêrdînê. Hatine şevek li Mêrdînê mane, geriyane û Mêrdînê ecibandine gotine carek din îca em ê tercîh bikin em ê werin Mêrdînê. Hedîse viya jî nasekine. Ev bûyer bawer dikim 15 roj berê bûye. Sê roj berê heman tişt dîsa bûye. Dîsa qefîlekê lê îca sê kes. Şûna herin Madrîdê hatine Mêrdînê. Niha ji xwe Mêrdîniyê me ji nava xwe têrin niha çavê Madrîdiya li xwe dinêrin. Lê lê bira ew jî ji Mêrdîna xwe ew bin piştrast bin û serbilind bin. Mêrdîn ne kêmî Madrîdê ye. Nûçeya me ya dawî ku em serê ew bikin ev jî îcateke gelek nû ye û ya hemû însaniyetê eleqeder dike. Di laboratuwarekê de li Îngilîstanê xwîna sentetîk ku cara ewilê neqlê însana dikin hatiye yanî çêbiye û bi serketî bûye heta niha tu ewek bibêjin negatîf an neyênî li ser nexweş tiştek nexweş li ser siheta nexweş nehatiye dîtin. Yani ev tecrübe tecrübeyeke serkeftî bûye. Ev rê lê vedike ku ew xwînên ku kêm tê dîtin wê bi riya vê îcadê wê karibe ew bibe pêşerojê jî kare îdî milet ne mecbûr e xwînê bide û karin bi riya xwîna sentetîk wê pêwistiyê pêk bînin. Tiştê herî baş ku di vê tecrûbê de heta ana diyar bûye, xwîna sentetîk ji ya ku tê neqilkirin tezetir e û demdirêjtir e. Belê, nûçeyên ku vê îro ji min ê ji we re qal bikira û hinek jî şîrove bikira ev bûn. Niha em derbasî ba mêvanê xwe bibin. Mêvanê me merheba. Êvar baş. Merheba êvar baş. Bi xêr hatin. Êvar baş. Kek Kurdo Baksî hûn dinasin. Rojnamevanekî bi nav û deng e li Swêdê. Taybetî jî di pirsên Kurd û Kurdistaniyê de dema ku dibin ji xwe ne mimkun e em wî zeft bikin. Min jî bawer nedikir ku îşev karbe beşdarî bernama me bibe lê me neşikand hat tu bi xêr hatî. Spas gelek memnûn kek Mumtaz. Kek Hetem Cîhangîrî jî ev bû çend car em wî di ser Ekranên Çarpel Medya de dibînin. Ev cara diya me ku dibe mêvanê min. Gelek gelek spas. Belkî ji min û Kurdo ciwantir be lê bi rastî jî şîroveyê wîn û ku bêjin bûyera şopandina wî ya bûyera cihê teqdîrê ye. Cara carên din me jê îstifade gelek îstifade kir. Ji ber ku karê kek Kurdo heye em ê pêşî ji mesela Tirkiyeyê dest pê bikin. Du mijarê me hene. Em ê bi kek Hetem re piranî li ser rojhilatê Kurdistanê û li Îranê em ê bisekinin. Bi kek Kurdo re jî mesela Endambûna yanî xwestina endam endambûna Swêd û Fînlandiyê ya ji bo NATO'yê taybetî ya Swêdê ku çend roj du roj berê bû bawer dikim. Du roj berê serokwezîrê nû yê muhafazakar yê Swêdê çû Erdogan bibîne. Ev tişt beriya ku here Dema ku li wê derê bû û heta îroj her roj li çapemeniya Swêdê de nivîs tên nivîsandin. Şîrove tê kirin. Bawer dikim li Tirkiyeyê jî ne bi vê ew ê be jî olan dide ev gera wan û ev hevdû dîtina wan. Em ji kek Kurdo bipirsin yanî bi tevayî te beriya wî û dema hevdîtinê tiştê çêbûn û piştî wî dikaribî wiha piçek ji me re ew bikî dûre belkî di navberê de çend pirsê me yê dinê jî derkevin. Belê, spas dikim. Wekî tê zanîn meha Gulanê de welatê Swêd ji ber şerê Ukrayna daxwazî kir ku bibe endamê NATOyê. Tiştê ku dewleta Swêd hesab nekiribû ku tê Enqere şantaja bike û Erdogan wek despotekî tivî ji bo menfaetê xwe ji bo dengdanê bi kêr bîne. Tiştê ku hikûmet em gelek ji bîr nekin hikûmeta sosyal demokrat jî mixabin ji bo Kurda tiştekî baş nekir. Ji ber ku li Madrîdê 29 Hezîranê îsal peymanekî îmze kirin. Peyman ne girêdayî ye, lê peymanekî ku dibêje ku hinek şert gelek e dewleta Swêd dijê terorîzmê bi kêr bîne. Mesela teslîmkirina hinek însana, mesela mekanîzmayekî navbera îstixbarata Tirkiyê û îstixbarata Swêd bê çêkirin. Her wisa jî yanî tiştekî zêde ne baş bû. Lê tiştê ku hikûmeta berê çû ê nû hat, înca Wezîrê Karûbarê Derve yê Swêd Tobias Billström got ne tenê ku em ê bi YPG re û PYD re kar nakin, her wisa em mesafekî dirêj, mezin dijê wan datînin li Rojava. Ev ya jî xeberekî taze bû û gelek însan jî aciz bû ji ber ku ev li goriya Peymana Madrîdê daxwaziyekî wisa tune bû. Ji nîşka ve welatê Swêd qerar da ku Ulf Kristersson serokwezîr here Ankarayê û ji bo ku pêvajoyekî li ser NATOyê bimeşîne. Lê Fînlandiya tenê bürokratê xwe dişêne, naxwaze wezîrê wî serokwezîrê wî here Enqereyê, bi ayê de cuda kar dikin. Û tiştê ku min dî serokwezîrê Swêd Ulf Kristersson gelekî optimîst çû Enqere, lê moralê wî gelekî aniha xirab ye. Ji ber ku bawer nedikir ku tê Erdogan di press konferansê de bibêje ku ji dengdan heye, ez ê welatê Swêd dikim wek malzeme, wek materyal, heta ku dengdana min çênebe ez rewşa xwe nizanibim û nikarim keve NATOyê. Yanî ew gava tiştekî wisa got ew ku Ulf Kristersson min dî ku mesela dixwesta bi zimanê tirkî bêje Turkî ye ne ku Torkî. Turkî hûn zanin qele dibêm elok bi kurdî. Înca ji bo wî jî dewleta vêga Erdogan biryar standiye ku li hemû peymanana dîtinê navnetewî de gotina Tirkiye gerek mirov bêje. Yanî bi Tirkiyet an jî Torkî la Tirkî la Tirkiye bi Îspanî Fransî wilo nikare bêje yanî gava li cem wî be. Xwe şîrîn kir lê gava ku ya godariya Erdogan kir xwe kontrola xwe hunda kir. Ji ber ku bawer nedikir ku Yanî bêje ez ji bo dengdana xwe, ez miletê xwe difikirim, ez wiha bikim, wiha bikim, yanî tu eleqeyê 28 welatên ku li nava NATOyê de ne, endamtiya Swêd qebûl kirine, hemû parlamentoyên wan li dinyayê ji Kanada bigire hetanî Fransa tev qebûl kirine, tenê Macaristan û Tirkiye. Macaristan jî heta serê Noelê ew ê qebûl bike. Vêga ew gelekî însan nedixwestin ya Kurda fehm bikin an jî rexnegirên ku wekî me tiştê ku me digotin piçekî belkî baş xwedayî nedikirin. Lê piştê ku Ulf Kristersson serokwezîrê Swêd çû Enqere û hat aniha hemû rojnameyên Swêd bûne dijê wî û zehftir bûne dostê Kurda, hewa hat guherandin di nava 48 saetan de. Ez li wir bisekinim. Belê. Ev piştî Ulf yanî vê hevdû dîtinê çapemeniya Swêdê yanî bên zêdetir li ser çi sekinî? Zaftir gotin ji bo çûbû ku yanî Ulf Kristersson yayî fêm dikirin ku Serokwezîrê Swêd here wê derê ji bo ku dilê Erdogan xweş bike, Rûsya zaf talûke ye, te dî dijminê herî dawî ku Swêd 1809 de şer kiriye pê re Rûsya ye bi rastî û li vê li Swêd tirsê tirsekî mezin ji bo Rûsya heye. Lê gava ku çû wê derê Erdogan ku va gotin gelek neçûwa wê derê, xweziya neçûwa, şovekî mezin kir Erdogan gel wî, welatê Swêd biçûk kir. Aniha gelekî hemû rojnameyên Swêd negatîv in ji bo vê meseleyê û şoq bûne, bawer nedikirin ku tê Erdogan wisa vekirî bêje ku dengdana min heye, ez ya xwe gelek bifikirim, heta ku dengdan çênebe û ji min re ez mecbûr im ber li ber Tirka bêjim ku ez dijê ji terorîzmê şer dikim çimkî ez deng distînim. Ev ya ew hewayê ku negatîv hebû ji bo Kurda heta em bêjin ji bo YPG'ê jî ew hewa vêga hûnda bû şûnayî de hewayekî pozîtîv ji bo Kurda dest pê kir ji nîşka ve. Yanî telefona min gelekî muhîm e, barometrekî ye. Yanî mesela du sê roj telefon telefonên nava Swêd pir kêm hat. Mesela Ajans France Press, Associated Press ev ê tu dizanî nûçe bîroyê nûçeyê dinyayê herî girîng ê. Li min digeriyana bes ê TRT rojname Swêd negeriyan. Yanî wan rojê ku ew li Enqere bû. Piştê ku ew ji Enqere hat ev bû yek. Duyemî jî ku Erdogan rast û rast got ez Bülent Keneşê rojnamevanekî ku ez baş nas dikim ez vî dixwazim ji we. Însanekî ku bi sala ez wî nas dikim, însanekî demokrat, mesela kurdî de gelek pozîtîv û got ez wî dixwazim bi nav kir, dîsa serokwezîrê Swêd şox bû. Yanî yekê ku hemwelatiyê xwe li ber serokwezîrekî dî vî awayî biçûk dike, rezîl dike, tarîxê de kesekî weke Erdogan tune ye bi rastî. Yanî usûl û adet heye, protokol heye, mirov nava nabêje, mirov çek nezaket ew dike, di hinek hiqûq heye, tişt heye. Tiştekî tune bû li ba vî însanekî cahîl, sercade, hatiye li wê derê mikrofonê de xeber de, Tabî kî xelkê Swêd jî şewq bû. Vêga ev rojnamevan hemû Swêd dinya lê digere. Propaganda li dijî Erdogan çêbû hem jî dijî Swêd çêbû. Çawa tu dikarî herî gel vî însanî rûnî evê anê însanekî despotîk û egoîst e. Yanî mirov dikare bêje ku hewa goriya vêga hem hewa kî li dijî Tirkiyê zêde negatîv dest pê kir. Di rojnama de, di medya de, gel siyasetmedara de. Hem jî li dijî Serokwezîrê Swêd ku ehmeqî kiriye xweziya neçûa Tirkiyê. Li vir pirsek niha bibêjin dema ku şerê Ukrayna û Rûsyayê dest pê kir kare tirsa Swêdê piçek zêde bûbe meriv heta derekê kare fêm bike. Lê dûra derket ku Rûsya di şer de tiştê ku dixwest nava mehkî dima de diyar bû yanî û di vî halî de ne hêza wî û ne jî ew bibêjin cesaret û ewa wî heye ku êrîşî welatên din bike wekî ku bêjin wek wekî Swêd û Fînlandiya em bibêjin. Ew çi stres strese ku bi Swêdiya girtiye ku di demekê nêzîk de em bibin endamên NATO'yê. Ez bawer dikim beriya bin endamê NATO'yê jî yanî beriya ku serî lê bidin Amerîkayê û ji hin welatan ew girtin. Gotin wê prosesa NATO'yê de heger êrîşek were hûn wek me endamê NATO bihesibînin bi wî hestê yan bêjin bi wî ewî divê gere hûn piştgiriya me bikin. Wê ewê jî girtibûn. Û meriv vana tevekî dema bifikire yanî ev çima yanî hewqas ecele dikin û dizanin ku normal xwestinên Tirkiyeyê ne ji Fînlandiya û ji Swêdê ye ji Amerîkayê ye hin dixwazin ji wê derê hinek tavîza bigirin û hinek jî bibêjin Li gor rewşê yanî bêjin eger rewş bê guhertin dikare hîn bêtir manîdar be. Xwestinên xwestinên wisan in ne xwestinên ku bên yekser ku Swêdê hatiye xwestin ev ê Swêdê tevek formel in yanî mesela mesela derket ku hilbijartin jî yek ji armancê ku dirêj dikin. Lê ev stresa Swêdê ji çi tê? Yanî esas tesadûf çêbûn. Yanî mesela hikûmeta Sosyal Demokrat Magdalena Andersson tê bîra te serokwezîr. Ew got ku ez bêjim em zû bikevine NATOyê an lînde ku ewlî dostê Kurda bû mixabin vêga ne dostê Kurda ye bûya wê. Gotin ku em bibine endamê NATO em ê dengdan qezanc bikin. Li Swêd jî dengdan hebû. Yanî li meha tu zanî meha niha de û li Tirkiyê jî dengdan heye. Yanî tesadûfên gelek mezin hene. Yanî ne her tişt ne bi pîlan û program e. Gelek mirov mirov wisa jî bifikire. Got em mixabin Sosyal Demokrata çiqas jî gotin em ê zû bikevine NATOyê û qaza jî îmze kirin dîsa xelkê dengê xwe neda wan. Milê rastê qezanc kir. Ew jî tesadûfek bû. Yanî ku partiya milê rastê partiya duyemîn nebû ê sêyemîn bû. Partiya Nîjadperest verê Demokrat duyemîn bû. Lê ewan çû hikûmet danî û ew jî verê Demokrat jî ew ê Nîjadperest jî dijê NATO bûn. Ewan jî devê xwe gorand. Yanî gelek tişt di klasîk tirsekî di navbera xwîna Swêdiya de heye dijê Rûsya. Yanî firq nake tu çî jî bêjî Ew yekê. Duyemîn, anha ew Ûl Krîstişon, ew grûbê ku li Swêd bi sala ye, 40 50 sal e, hêj wextê Palme de dixwestin ku Swêd bikevine NATO, dibê me firsetekî dît. Eger em vî firsetê anha bi kêr neynin, tê tê em ê herine referandûmê, ku herine referandûmê tê Swêdî dibêjin na ji bo NATOyê. Yanî ew aliyans bêlayanî, em çawa bêjin bi kurmancî, bêlayanî xweş e bi soranî. Bêlayaniya ku li vir hebû bi. 200 sale gerek ew bêterefbûn berdewam bike. Ji bo wî naxwazin ku belkî 6 mehê de hikûmet bikeve û hikûmetekî nû were, sîstemekî nû jî bixe, belkî xelarê dengdanê, referandumekî çêbe. Ji bo wî jî stresa Swêd heye ew stresekî ehmeqî ye. Çunkî çiqas stres bikin tê Erdogan zehftir tişta ji wan bistîne. Tê zehftir dixwaze heta qanûnê Swêd jî bide guherandin. Wekî tu zanî lîstekî wan gelek dirêj heye Enqere. Û divê tiştekî dî kek Mumtaz ez ji te re bêjim, yanî balkêş e. Dewleta Swêd dixwaze vê tê dewleta Tirkiyê dixwaze sîlehek bifiroşe Swêd jî. Divê tu ji min sîleh nekirî ez nake nayêlim tu bikevî NATOyê. Ev ya jî Fahrettin Altun Avtobila de dinivîsîne bi ser girtî bes qayna ez ez ji destê yekemîn ji min re agahdarî hatiye. Yanî ne ku şexeşaş fêm dike ku dewleta Tirkiyê tenê tê sêla bikire. Hinek çeka dixwaze jê re lazim e li Rojava bi kêr bîne. Lê eynî zeman dixwaze dron dron hene tiştê din hene bifiroşe. Yanî ji xwe re dibê min firsetekî mezin duyemîn jî dibêje gerek Amerîka F-16 bifiroşe min. Heta Amerîka F-16 nefiroşe min dîsa tişkî nadim. Lê pîlanê Erdogan ew e ku hetanî Temûzê dewleta Swêd û Fînlandiya nebin endamê NATOyê. Lê lê ez bawer im tê hinek însan serê têsterê wî bêşînin, heta wî çaxî namîne. Lê ez bawer nakim di berî serê salê jî tu aweyî ji xwe Swêd bibe endam. Ji ber ku Macarîstan tê meha 12 de şeş heftê mehê ew ê deng bide. Û piştre jî li Vilnius meha meha Hezîranê civînekî mezin heye piştê dengdana li Tirkiyê. Ancax wî civînî de bi awekî hal bibe. Lê ew stresa Swêdiya psîkolojîk e û hem jî ew terefdarê NATOyê ku 50 sal e lêviya firsetekî bûn, vî şerî ji xwe re bi kêr anîn û dixwazin van quweta bi kêr bînin. Lê seta pênciyê Swêd bawer im dijê NATOyê û seta 50 jî gel wî ye. Bi ya min tiştê herî balkêş beriya ku serokwezîrê Swêdê here rabû ana mîqtarê wî nayê bîra min 6 milyon dolar bû. Dana hindik bû, perekî hindik bû. 1 milyon dolar da fonekî terorîzmê. 6 milyon da fon da terorîzmê. Dana 1 milyon dolar. Li dijî. Perekî biçûk. Şeş bû. Bawer dikim. Yani perekî ne mezin bû lê wek sembol yani weka ku weka ku bêje va em li dijî terorîzmê ne bi min yani pir xerab bû yani pir erê. Erê yani fonekî heye ê NATOyê mirov pere datîne wê derê. Ji xwe telefona guhdarîkirinê terorîst an jî êvanê dî ew xwe têra wî jî nake yani ew pere. Yani ji bo heqê tercumana bidî ew 6 milyon dolar têra tercumana nake yani. Yani perekî bi rastî bê mane bû. Belê. Ew ji xwe ji bo Erdogan xwe şîrîn dike yani ha bi perê biçûk. Heqê qehwê çûbû ku yayî bixapîne. Lê li hev nabin. Belê. Belê îcar ew tam beriya Christensen here wê derê ew Stoltenbergê ew serokê NATOyê çû çend ama di sê roj berê. Belê. Te ez bawerim te wî jî şopand. Belê ew Ew bawer dikim bi vê va girêdayî bû jî heta derekê belkî tam wek tarîx belkî anîn enî demê miheqeq ne tenê mesela Swêdê bû ya divê alîkî dijî mesela Swêdê bû. Belê ji ber ku ez dixwazim li wir de hinek agahîdariya bidim. Li Brukselê yanî pîlan kiribû NATO ku Jens Stoltenbergî ev ê ku genel sekreterê NATOyê û Ulf Kristersson bi hev re herin Tirkiyê. Yani esas plan wisa bû destpêkê de. Lê ku goriya dîplomasiyê ku wisa biçû Erdogan aciz bû ku ez qebûl nakim gerek yeko yeko were. Ji bo ku ji xwe re bike du şow, du mesele. Lê ji bo wî mesela hinekî tabî kê ev ya ji bo ku eger gel ew kê biçûwa gel Stoltenbergê biçûwa weka ku karekî bürokratîk dibû ne hewqas mezin girîng bû ji bo Swêd. Yani ya Erdogan biçûk didîtin. Lê wisa çênebû, tenê tenê çûn. Lê ji xwe Stoltenbergî got, Swêd û Fînlandiya wezîfeyê xwe hemî anîne cî, Erdogan gerek tu êdî qebûl kî wan bixî endam. Eslê xwe de şiqamekî bêdest bû. Yanî ji Erdogan re got, got êdî ciyê xwe zanibe, piyê xwe zanibe, sebra wî xilas bû. Yanî ez dixwazim wî jî bêjim. Yanî ev ya zimanê dîplomasiyê de ji vî girantir gotin tu nikarî bêjî. Yanî tu bêjî ku tê vî tiştî bikî, xilas. Êdî îro pêştir Ez te guhdarî nakim, alîkariya te nakim, hurmeta min ji bo karê te tune ye. Yani dijê terorîzmê filan van gotin motin eynî tu demagojiyê dikî hesabê te şexsî hene. Goyê xwe yanî ew ser navê Joe Biden ya Erdogan tehdîd kir. Piştî jî Ulf Kristersson çû wê derê. Û Erdogan dîsa fêm nekir mesaj. Çunkî dengdan rewşa wî ne baş e. Tirse ku dengdan winda bike û paşiya ebrê xwe tedî nikaribe normal jiyanekî bê wekî panşoner Kurdiya wî çi bû teqawid bijî. Bikeve hepsa û mehkema û tişta û rezîl bibe. Ji bo wî dixwazin bi hemû hîla her tiştê ew ê bike dinya tev bifiroşe ji bo ku dengdan qazanc bike. Yanî lazim be her tişt kare bike. Zarê xwe jî bifiroşe, dinya tev bifiroşe ji bo ku bibe rêsê cumhur. Ew ya êdî rewşek însanekî wisa ye ku nê analîzê televîzyonê ye bi rastî. Û dewleta Swêd baş wî nas kir ev car. Yanî wî ji bêjim tê ji îro pêştir li Swêd ew ê gelek werandin çêbin li dijê Tirkiye û Erdogan. Ez bawer im tê Kurd me êşandin van mehê dawîn tê piştgiriya Kurda zehftir bibe li Swêd. Beriya ku tu herê ez ji kek Ethem jî bipirsim. Erê wala mêvanê min gelek hene. Lê spas. Erê erê beriya tu herê li li Danîmarka çawa tê dîtin? Danîmarka jî welatek Skandînavî ye û bibêjin welatekî bakurê Ewropa ye ku bibêjin têkiliyê wan ê ji xwe bi Swêdê re gelek gelek xurt e her wiha bi Fînlandiya re jî. Li vê derê yanî ev proses li wê derê çawa tê dîtin? Çi tê şîrovekirin di çapemeniya wir de qandî ku tu dizanî? Gelek spas dikim, gelek spas ji bo kek Kurto, spas ji bo mêvandariya we. Wekî hing jî dizanin du heftî berî niha dewleta me jî ji Danîmarkê em ketin hilbijardinan da. Dewletek nû hê jî xilas nebûye lê dewletekî nû yê bi sentral yê bihê çêkirin. Helbet pêş wan hilbijardin de eger em vegerin bo çend meh berî niha ku wextê şerê Rûsya û Ukraynê çêbû, gelek tirs li ser wê hindê hebû ku Swêd û Finland yê bikarin bikewine bin ber hêrişên dewleta Rûsyê. Ber wê yekê jî serokwezîrê me li Sosyal Demokrat Xanima Mêdifinê ku bi navê Atlantîk Bakurê Skandînaviyê ji beyna Swêd û Norwêj Swêd û Finlandê de hat îmzakirin li gel Danîmarkê. Danîmark wê yekê piştrast kir ku her hêrişek ji bo dewleta Finland û Swêdê bihê kirin, ew ew hêrişkirin rastewxo hêrişkirine ji bo ser xakê Danîmarkê. Li wê yekê jî eger dewletek li dewletên NATO li gel her hêzekê din şer bike, qayîl e 28 dewletê din di ber rastewxo dikewin şerê. Ber wêkê dewleta Danmarkê ewa nizanim kurdî çawa dibêjin ewa ku sêkra bi Danmarkî dibêjin yanî Swêd û Finland sêkra kiribû ji bo xwe eger her hêrişek ji bo Finland û Swêd bihê kirin Rastexwe hêrişkirine bo ser Danmarkê. Rastî xelk hawnîştimaniyên Danmarkê, dewleta Danmarkê hemû bi têk re li gel wê yekê ne ku parêzgarî li cografya siyasî li bakurê Ewropa bihê kirin, hem ji Finlandê, ji Swêdê, ji Norwêjê. Ew yek yani wekî tê gotin rast e ji gorî madeya 4 li li rêkewtnameya NATO de hîç dewletek Rêkewtnameya NATO li gel dewleta Rûsyê hîç dewletek nikare nêzîkî 150 kîlometra ji ji sinûrê Rûsye de bikare bibe endamê NATO. Ji ber wê yekê Swêd û Norwêj Swêd û Finland nekarîne gelek sal berî niha jî renge şansekî wisa ji bo wan nehatibû pêş wekî yekek Kurdo jî got Niha şansek baş ji bo Swêdê hatiye ku bibe endamê NATO. Lê ez vê hindê piştrast im dewleta Swêdê li ser binaxa demokrasî çêbûye, edalet tê de heye. Ez bawer yanî li gor dîtina min ez bawer nakim dewleta Swêdê bi gefên Tirkiyê yan bi gefê her dewletekê din nekare parêzgarî li wan kesan bike ku penaberên ji dewleta Swêdê. Dibe mirov bêje li warê siyasî de hindek gorankarî bihên kirin, hindek tundrewî bihê nîşandan, lê tu cara dewleta Tirkiyê nikare bi wan gefa demokrasî û edaletek ku li Swêdê heye bikare bi dest bîne. Ew yek jî bo hindê digere ku Tirkiye li rastî de nek ji bo dinyayê û Ewropa hink hemû jî dizanin Tirkiye bi salan e dixwaze bikeve Yeketiya Ewropa de. Gelek cara gotinên Erdogan, gotinên dewleta Tirkiyê li gel Amerîkayê, li gel Ewropayê yek nebûye. Eger bihê bîra we gelek caran cenabê Serok Komarê Amerîkayê jî zemanê Donald Trump de gotibû ku Tirkiye dibe yan gel me be yan li gel neyarên NATO be. Yanî tu nikarî tu hem gel min bî hem gel aliyê din bî. Çeka li min jî bikirî, çekan li aliyê din jî bikirî. Ew yek nikare li NATOyê de piştrast be. Ji ber ku Tirkiye di rastî de dixwaze bibe gotinek li wê navbendê de ku hemîşe li beyna Ewropa û Amerîka û Yeketiya Ewropa û NATO de Tirkiye hemîşe hebe. Tu zanin gelek salê berê rengeke Kurdo li min baştir bizane li Swêdê, Swêd bi hîç aliyekê razî nebûye ku berê çekan bifiroşe Tirkiyê. Tirkiye wê nê jî dizane Swêd tu cara piştgîriya hîç aliyekê siyasî li warê security yan li warê military de nekiriye. Yanî ew gefa ku Tirkiye dibêje kesên ku terorîst in ku qala wî ji Kurdan e tên li Swêdê dimînin, ew yek tenê propagandeyekê siyasî ye. Ez li gel gotina ke Kurdo da me, mirov dikare bêje li wan mehên çûyî de yan ew hefteya çûyî de cenabê Serokwezîr Kriston ku çûye Tirkiyê renge li gor warê wan kesa nebe ku li Swêdê ku li bingehekê demokrat de dijîn bibînin ku serokwezîrê wan wisa bi aliyekê biçûk diçe li Tirkiyê û li gel Erdogan dirûnê. Ez gel wê hindê de heme yê gorankarî bihên pêş dewleta Swêdê û kesên ku li Swêdê bi salan li warekê demokrat de dijîn wê yekê qebûl nakin. Û Swêd, Danmark her dewletên din Ewropa ku li warekî azad de dijîn hemîşe piştgîriya wan netewa, wan mileta dikin ku ji bo azadî û demokrasiyê têdikoşin. Belê. Keketem Kurdo mecbûr bû here nivisand ew me ewek wî hevdîtinek wî din hebû. Berê de jî gotibû heta ez nêvî bimînim. Hinek li te godarî kir. Îcar em derbasî mijara xwe ya dinê bibin. Ya Rojhilatê Kurdistanê û Îranê va 16 meha Îlonê bawer dikim bûyer dest pê kirin. Va hindik maye du meh biqede. Piştî sê roja wê du meh van bûyera biqede û hên jî milet li derva ye, hîn jî xwepêşandan çêdibin. Rewşê bi gelemperî niha çawa dibînî? Li Kurdistanê û herêmên din yên Îranê. Belê. Gelek spas ji bo Û ba te ewek ewê nû jî hebin. Em bibêjin te diye çapemeniya Ewropa heta derekê ya Tirkiyeyê heta derekê ya Kurda bivê nevê belkî xwe nikare bigihîne her derê. Ji ber wî yanê nûçeyên ku em yanê em bêjin bakurê Kurdistanê em ew dikin yanî pir ne ciyê ew ê ne. Pir ser ra ne. Tiştê ku herî pir tê behskirin em ji wana dibihîzin. Yanî yên kûrahî, yên ku çi dibe bi rastî çawa ye rewş em bi nêzîk ve nizanin. Bi wî warî de yanî bêjin wiha hinek agahdarî cem te hebin ku tu bi me re parve bikî wê baş bibe. Ji bo temaşevanê me jî ve zengîniyek e. Serçavan gelek spas wekî hûn dizanin şoreşa ku niha li Îranê çêdibe şoreşa Jîna Mehse Emînî ku zêdetir niha xerîk nêzîkî du meha dibe li ser taserê Îranê şoreş bi sloganên Jin, Jiyan, Azadî dengê wî gihiştiye her cihê dinyayê. Ew şoreş bo wê yekê digere ku wekî em hemû dizanin navenda wê şoreşê ji Kurdistanê bûye. Kiçekê Kurd ku ji bo gerê ji gel malbata xwe diçe Tehranê, li wê derê ji aliyên polîsên exlaq we têhê girtin û diben ji bo. Steşona polîsan wê derê ji ber wê yekê bûye ku ew xanima Kurd porê wî li gor qanûnê û li gor qanûna dewleta Îranê nebûye. Çend roja li cem polîsa dimîne û piştî roj li nexweşxanê meytê wî meytê wî didin malbata wî. Dewletê li serî de dixwast ku wextê termê wî didin malbata wî gelek bi aliyekî nihênî biden û hîç hîç kesek jî agadar nebe. Ema malbata wî bavê Jîna gelek bi camêrî ew yek qebûl nekir. Ji wan re got ku min jî wekî wekî we wekî her kesê din malbata min heye ez ê termê xwe gel xwe bibim bajêrê Seqiz wê derê ez ê teslîmî xaka pîroza Kurdistanê bikim. Ew yek gelê Kurd li Kurdistana Îranê de aciz kir. Nawenda Hawkariya Ehzabên Kurdistana Îranê ji beyannameyek ji bo gelê Kurd li Rojhelata Kurdistanê xwest ku her kes bikeve gireva girtina bazara û dikanbazaran. Piştî girtina dikanbazaran piştî rojekê Xwepîşandan ji bajarên Kurdistanê, ji Mehabatê, ji Şino, ji Pîranşar, ji Nexede heta Urmiyê û Kirmanşan hemû ciya dest pê kir. Ew yek bû şorişek ku li sertaserê Îranê, miletên diyê bindestên Îranê û dewleta heta Farisên ku ji Têhranê de dijîn, Kurd bû sempatîkek, bû simbulek ku li Îranê şorişek bi navê Şorişa Jîna ji sertaserê Îranê de dest pê kir. Ez dixwazim wê yekê kek Mehmet bêjim, piştî şorişa Fransa û piştî şorişa Yeketiya Sovyet, eger mirov pênasa wê hindê bike şoriş, yanî şorişên civakî hene û şorişên siyasî jî hene. Şorişên civakî mirov dikare bêje ku dikare li dewletê de bîrek nû, cîlek nû bixwaze hindek gorankariya gorankariyên civakî bihê kirin. Hing dibînin li şorişa Fransa de şorişekî ramyarî û siyasî û komelayetî bû. Ji şorişa Oktobrê ji de ew yek hatiye pêş, ji şorişa Sovyetê ji de ew yek hatiye pêş. Lê şorişên siyasî ew in, ew ên ku dixwazin dewlet bihê guherîn. Yanî cîla ku nû li li Kurdistana Rojhilat ji Îranê de şoriş dike wek Kurdistan bûye bingeha wê şorişê, şorişeke ku dixwaze ku dixwaze dewleta Îranê bihê guherîn. Li rastî de jin rola herî serekî dibîne. Mora jinbûnê, mora kurdbûnê bi wê şorişê de diyar e. Boye êdî ez naxwazim li çi cihê din de ku em bêjin ewa ku nuhe li Îranê de çêdibe protest e. Di rastî de ew protest nîye, ew e şoriş e, şorişeke ku dixwaze ku dixwaze dewlet bi tewawî bihê gorîn. Ew şorişe ewa ku li îngilîzî de dibêjin generation shift yanî yanî li newiyekê kevin ji bo neviyekê taze ye. Kesên ku niha li li bajêrên Îranê de şorişê dikin kesên ku emrê wan navbenda 17 û 18 salî heta 30 salî ye. Yanî kesên ku piştî şorişa gelên Îranê hatîne dinyê. Boye wê yekî qebûl nakin. Jin li wê hindê de rola serekî dibîne. Jin li rastî de li bingeha serekiya dewleta Îranê dide. Renge te jî û her bînerên me jî dîtibin ku niha li gelek bajêrên ji bajêrên Îranê de hêriş ji bo melayan dikin. Li bajêran de porê wan diyar e û ew Ew desmala ku serê wan de ye disotînin. Yanî li rastî de li bingeha Cumhuriya Îslamî dide ku dewleta Îslamî li rastî de li ser wan yeka li ser wan yeka çêbûye. Ber wê hindê ez dixwazim bêjim şorişek ku niha li Îranê de çêdibe şorişa jinan sempatîkekî newdewletî ye. Yanî li rastî de li guftimanekî dewletî derketiye. Bûye guftimanekî nêwdewletî, şorişeke ku jin li li hemû dinyayê, li her çar parçên, li her çar aliyên dinyayê de behsê wan jinan dikin ku li Îranê de niha şorişê dikin. Ber wê yekê jî ew guftiman li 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 guftimanekî dewletî de derketiye, êdî li kontrola dewletê de derketiye. Ez gelek mixabin dixwazim bêjim li her şorişek ku tête kirin. Dibe mirov gelek cara qîmeta wan şorişa jî bide. Heta niha ew amara ku li layan Navenda Havkariya Partiyên Kurdistana Îranê de derketiye ya Kurda li rastî de 51 lawên Kurd, qîz û xurtên Kurd hatine kuştin û 4000 Kurd heta niha hatine girtin li zîndanan de û 120 ji wan jinên Kurdan e. Tişta ku herî ji bo min balkêş e, çend roj berî niha li 290 endamên parlamentoya Îranê 227 kesan xwastine li parlamentoyê ku dawa li dewletê bikin kesên ku niha li bajêrên Îranê de şoriş xwepîşandanan dikin li aliyê dewletê de bihên girtin û bihên sizadan. Yani li rastî de ewane ewa ku li erebî de ez bêjim jê re dibêjin murhîd yanî kesên ku dijminê Xwedê ne û dewleta Îranê jî li ser bingeha wilayeta feqî çêbûye, wilayeta feqî jî xwe bi nonerê Xwedê li ser rûyê dinyayê dizane. Ew tiştekî gelek henek bû ji bo ya henek bû yanî tu nonerê gel li parlamentoyek ku li Îranê de dawa dike kesên ku xwepîşandanan dikin bihên girtin û bihên sizadan. Li rastî de Kek Mehmet ew şorişe şorişekî radîkal e. Radîkal bi me'neya tundrewiyê ye. Yanî tundrew jin law cîlê nû li pêş in. Dikare tesîra wî li ser dewleta Tirkî jî hebe. Dikare tesîra wî li ser dewleta Iraqê û Efxanistanê jî hebe. Heta li ser Herêma Kurdistanê jî hebe. Ji ber ku jin rola serekî digêre. Wextê ku jin lêre de rola serekî digêre, jin dû nasnameya xwe ketiye. Dû nasnameya netewiya xwe û dû nasnameya xwe wek jin. Jin dawa serweriya xwe dike. Eger mirov bêje jin derwey bazneya hêz bûye, li rastî de niha li Îranê de jin bûye binaxeya hêz. Yani sloganên jin, jiyan, azadî, life, woman, freedom li hemû dinyayê de sloganeke ku akter, sînemakar, futbolîst, dadwer, kesên ku li parlamentoya de hene wê sloganê wek sloganek li ser sosyal medyayê li ser Facebooka xwe bilav dikin. Diyar e jî ku niha wekî em hemû jî dizanin xwepîşandanên global li Swêdê, li Danmarkê, li Amerîkayê, li ser taserê dinyayê hatiye kirin. Hindek kêşe jî yanî hindek problem jî ji beyna ew miletên kêmî, kêm miletên ku ji Îranê de dijîn heye. Tu dizanî Îran nizîk 60 bo 80 milyon kes ji Îranê de dijîn. Îran dewleteke nizîk 4-5 millet tê de ne. Binaxa çêbûna dewleta Cumhuriya İslamî li ser binaxeyekî İslamî çêbûye. Wate heq û hiqûqên milletên din li Îranê de nînin. Wê yekê jî problem ji derwey Îranê çêkiriye. Ez dixwazim bêjim cîla ku niha xwepîşandanan şorişan ji Îranê dike cîleke baştir ji wan kesa fikir dike ku ji derwey Îranê ne. Tu dizanî yekgirtiyek li beyna xurt û lawan li Îranê de çêbûye, li başûrê Îranê, li bakurê Îranê van sloganên Kurdî dibêjin û dibêjin em ji gel Kurdan da ne. Kurd bûye kilîla destpêka şorişê. Lê ew yeke li derve niye li rastî de. Rast e gelek xwepîşandan li beyna Kurdan, Farisan, Ereban, Azeriyan, Belûçan ji derve çêbûye. Ama ew yeke hê jî lê çêbûye, lê ev yek li derwey welat gelek cara li ser şonasa neteweyî, li ser hêmayên netewî problem çêbûye. Lê ew yek ez dixwazim bêjim ewa ku ez bi xwe fikir dikim, renge gelek kes wisa fikir neke, lê ewa ez fikir dikim kesên ku niha li Îranê de xwepîşandanên dikin wisa fikir nakin. Berê tu dizanî carekê ji televizyona resmiya Îranê firokewanekê behsê şerê dewleta Îranê û Kurda dikir. Digo eger firokewan bikeve destê Kurda, Kurdî goştê wî bixwin. Bi pareyekî jî digot baş bîra min nemaye çiqas pere digot. Digot yanî eger firokewanekî Îranê, efserekî Îranê bikeve destê Kurda Kurd yê wan bixwin. Kurd serê însanan dibirin. Yanî dewleta Cumhuriya Îslamî pêdagirî hemîşe li Îranê kiriye ku Kurd însankuj in, Kurd dixwazin Îranê parçe parçe bikin, Kurd dijî yekparçeyiya Îranê ne. Lê niha wê şorişa Jînayê de derketiye ku Belûçek ji başûrê Îranê, ku Erebek ji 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 rojawayê başûrê Îranê dengê wî ge Kurda ye. Azerî li Tewrêzê dengê wî ge Îra ge Kurda de ye. Faris dengê wî ge Kurda de ye. Kurd kilîla serekî ya şorişa li Îranê de. Divê me zênek pirsa belkî min tiştê dinê ku temaşevanên me meraq dikin em zelal bikin. Niha ev bên li Kurdistanê navenda partiyên Kurdistanî yanî bên yên ew bibêjin birêxistinin li derve bi hev re kar dikin li Îranê em nav Îranê li herêma Kurdistanê an bibêjin Kurdên ku li Tehranê dijîn ew li gor çiqas bibêjin gotina navenda hêzên Kurdistanê Kurdistana Rojhilat tesîr li wan dike çiqas pêra ne têgihîştî? Belê. Kek Mehmet, tu dizanî wekî min li ewelî li seretayê gotinê xweş da min got Heta Nawenda Hawkariya Partiyên Kurdistana Îranê. Ez gelek spasiya Nawenda Hawkariyê Kurdistana Îranê dikim. Spas ji bo yekgirtina we, spas ji bo ewey ku Kurd li wesiyetekî wisa de yekgirtî hatiye nîşandan. Li rastî de mêjû yanî tarîx yê li ser Nawenda Hawkariya Partiyên Kurdistana Îranê bi başî binivîse. Heya partiyên heta nawend heya nawenda hawkariya partiyên Kurdistana Îranê dawa li xelkê Kurdistana Rojhelatê nekir tehrîm bihê kirin yanî girewa girtina bazarê bihê kirin şoreş li Îranê de dest pê nebûbû. Wextê Nawenda Hawkariya Partiyên Kurdistana Îranê ji Rojhelatê Kurdistanê dawa li Kurdên Rojhilatê kir ku derên bazar û dikanê xwe bigirin bi nîşana îtiraz ji bo dewletê ku xanimekî gencê Kurdê 22 salî bi navê Jîna hatiye kuştin, şoreş li Îranê de çênebû. Rojek piştî wê girewê şoreş li Kurdistanê de dest pê kir û li sertaserê Îranê de ser girt. Li hetayê niha li wan nêzîk em diçîn nijîk nêzîk ji bo du mehan heya niha partiyên Rojhelata Kurdistanê Navenda Partiya Rojhelata Kurdistanê du cara dawa wê girewê kiriye. Her du cara jî kek Mehmet tu wek rojnamewan gelek bînerên me jî renge niha bizanin sûret li hemû sosyal medya û li televîzyonan de derkewt. Bajêrên bîna bajêrê Pêşewa Qazî Muhemed, bîna bajêrê Doktor Abdurrahman Qasimlu ji Mehabatê, ji Urmiyê, ji Kirmanşan, ji Sine, ji Seqiz, Şino, Nexede, Pîranşar li hemû bajêran de bi giştî zêdetir dikan bazar hatibûn girtin, wê yekê nîşan dide ku gelê me li Kurdistana Îranê de piştîwanê wan partiyan e, guhdarê wan partiyan e. Heya ez dizanim jî ku tu wekî her kesek jî dizane li Îranê de gelên Fars jî ji wê yekê dizanin ku Nawenda Hawkariyan Kurdistana Îranê çiqas bi quwet e. Li Îranê de du opozisyonên serekî yê dewleta merkezî hene, hem Mucahidînê Xelq hem jî ew kesên ku dixwazin şa vegere ku gelek partiyên wan hene, wê yekê dizanin û gelek jî hez dikin li gel Nawenda Hawkariyên Kurdistana Rojhilatê hevkariyê bikin ku dizanin Kurd niha yekgirtiye, 10 milyon Kurdên Rojhilatê Kurdistanê yekgirtiye û dawa mafê neteweyiya xwe dike, dawa azadiyê dike, dawa demokrasiyê dike, bi dû şonasa netewiya xwe ketiye. Mirov nikare bêje li Îrana sibeyî de heqê Kurdan nebe. Di rastî de Kurd binaxa serekî ye li bazneya çêbûna wê şorişê ku niha li li Îranê de çêbûye. Niha bibêjim hevkariya navenda rêxistinên Kurdistanî bêjin tesîra wî heye û ew heta derekê ev tiştê ku dibe birêve dibe. Derva wî de jî hêzên din hene ku bibêjin yên herêmî ya jî bibêjin yên alî Kurdistanê ku bibêjin ew jî bi şoreşê re ne ya jî bên bi awayekê tesîra wan jî li ser heye. Hêzên din hene. Tu zanî niha Mesela PJAK heye, PJAK nizanim çiqas li gel e, çiqas li dij e, an çiqas tesîra wî heye. Ji ber ku temaşevanên ku li çarpel medya temaşe dikin, piraniya wan ji bakur in û haya wan ji nêzîk ve ji tiştê ku Rojhilata Kurdistanê dibe nabe. Yanî ez pirsê ku ne ku ez tenê meraq dikim, yê ku ew meraq dikin ez dixwazim bipirsim. Belê kek kek Mehmet wekî tu jî dizanî Nawenda Hewkariya Kurdistanê platformek e li navbenda Partiya Demokrata Kurdistana Îranê û Partiya Du hêzên komele ne. Du hêzên komele çêbûye. Nawenda Hewkariya Kurdistana Îranê elbette li rastî de ez ne nûnerê wan im lê Belê belê. Ew bi xwe jî dibêjin ku deriyê wan vekiriye. Ji bo her partiyek ku bixwaze li çarçûba şunasa neteweyî ku dawa demokrasî û heqê gelê Kurd li Îranê de bike û ji bo sîstemekî federal ku heqên miletên kêmî li Îranê de biparêze derê me vekiriye. Em yanî ew e gotina Nawenda Partiya Hewkariyên Kurdistana Îranê ye. Ew navê te jî got li rastî de em nikarin wan ji bazneya opozisyona Îranî hesab bikin. Her partiyek li Nawenda Hewkariya Kurdistana Îranê dibe partiyekê serbixwe be, nek şaxeyek be ji partiyek û li parçeyekê din be. Ew kêşa bineretiya wan partiyane ye. Em yanî Nawenda Hewkarî yanî bi taybetî Partiya Demokrat nikare li gel aliyekê ji ji platformekê de be ku bi xwe partiyekê siyasî nebe ser bi aliyekê din be. Ew yek problem çêkiriye. Em nikarin yanî wek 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 şexs yan wek partî mirov tu cara nikare bêje yekî ku ez nikarim te binasim yanî hebûna te heye. Ema ew partiya ku te navê wan ew ew komele kesên ku te navê wan aniye nikare bikewine nav navbenda yanî nava opozisyona Îranî yanî ew derweyê opozisyona Îranî ne. Ew yek ne li aliyên Farisan ne li aliyê hîç aliyekî din wan qebûl nakin. Ema tu dizanî statîstîkek nîne mirov bêje ku kîjan partî çi dike yan kîjan zêde ye kîjan zêde niye. Ber hindê jî yanî Kurdên Rojhilat gelek karekî baş kirine ku ew nawenda hawkarî çêkirine, deriyê xwe jî wekirine ji hemû partiyên din, hemû partiyên din jî dikarin bên li wê platformê de beşdarî bikin, tevî şorişê bikevin. Ew yekê ye li rastî de. Yanî statîstîkekê resmî niye mirov bikare bêje kîjan partî rola wî zêde heye. Ne, em naxwazin tu renge tu jî bizanî hemû ew ew hemû ew xwepîşandanên ji derwey welat jî yanî ji Ewropa têne kirin nawenda hawkarî pêdagirî li ser tenê yek ala dike. Bo ewey ku mirov nebêje ku ew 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 xwepîşandan li aliyê partiyekî Li aliyê partiyekê wê ye. Li rastî de hebûna ala Kurdistanê bi manayê wê hindê em hemû Kurd wek Kurd. Pêşniyarek ez qandê ku ez qandê ku zanim pêşniyarek ji PJAKê hatibû gotibû ku em vê alê bi kar neynin şûna wî de ala Mahabadê ya berê bi kar bînin. Yanî ew çiqas ew pêşniyar cî girt an bibêjin ew bû. Kesên kesên xwediyê Komara Kurdistanê diyar in kê ne. Partiya Demokrata Kurdistana Îranê xwediyê Komara Kurdistanê ye. Em ji ser binaxeya Komeley Jiyanewey Kurd piştî 11 piştî sê salan. Partiya Demokrata Kurdistana Îranê çêbûye. 11 meh ji tarîxa Kurda de partiya me Hizba Demokrata Kurdistana Îranê komarekî demokratîk ji 75 sala berî niha çêbûye. Ev al ala Komara Kurdistanê ala me hemû Kurdan e. Ala niha jî ku ji Başûrê Kurdistanê çêbûye mêjû tarîxa wî heta bo serdemê mat vedigere. Ji ber wê yekê jî partiya partiyên navenda hevkarî ew ala Kurdistanê hilbijartine ji ber ku ew ala ji parlamentoyekê resmî ku li aliyê dinyayê de Herêma Kurdistana Başûr tê naskirî û ji parlamentoyê wan bi aliyekê bi aliyekê resmî hatiye naskirî bi hindê mirov dixwaze bêje ku ew ala me hemû Kurdan e li her çar parçeyên Kurdistanê. Melûm e ala Komara Kurdistanê ala kê ye yanî em nizanim alî dixwazin dixwazin du berekiyê çê bikin niza çawan kurmancî dibêjin yanî belê belê bawerim ala wan ala wan cî negirt got belkî bi vî awayê bikaribin hetmen şolê bikin. Ez dibînim ji gelek xwepîşandanan ew ala partiya xwe dikin îca niha dixwazin ala Komara Kurdistanê bikar bînin ku bêjin belê em jî hene. Kurdên Kurdistana Îranê yê rojekê ji ji hilbijartinekê demokrat de yê ala xwe jî hilbijêrin yê partiyên xwe jî hilbijêrin her partiyek her aliyek her kesek hawkariya Kurdan bike ji azadkirina parçeyekî beşek li Kurdistana me em memnûnê wî ne. Îca em ana ji Kurdistanê derkevin em li herêmên din yê Îranê bigerin. Niha qandî ku ji derva tê dîtin em nizanim çiqas rastiyê dide der ji Kurdistanê bikeve herhalde herêma herî ku berxwedan lê heye wek Belûcistan xwanê dike. Gelo rast e herêmên din çawan Azerî an bêjin ciyê ku Ereb lê dijîn li wê derê rewş çawa ye an bibêjin li gel wî yanî bêjin Îranî li Tehranê bajarê mezin yên ku bêjin Faris lê dijîn li wê derê bêjin agirê şoreşê çiqas gur e. Kek Mehmet, serî de jî min got mesela etnîkst hene yanî ewa ku li Îranê de çêdibe min got yanî Îran dewletekî çend neteweyî ye. Wexte ku şoriş li Kurdistanê yanî 43 sal dibe ku Kurd bi tenê şorişê dijî Îranê de dikirin. Kurda bi salan jî ji çiyên Kurdistanê de şerê dewletê kirine. Ji ber wê yekê her dem fokusa dewleta merkezî li ser Kurdan bûye. Li wextê şorişa gelên Îranê sala 79ê de çêdibe Kurd bi tenê milletek bûn li Îranê de ku deng bi wê referandomê nedan ku wê referandoma ku Cumhuriya Îslamî çêkirî. Lê niha tu dibînî ji Belûçistanê, ji Ehwazê warê Ereba, ji Azerbaycanê li Tewrêzê û Erdebîlê ku warê Azerbaycanî ye wê derê jî şoriş çêdibe û wê derê jî slogana wan ew e ku dibêjin Kurd no em gelwe ne. Melûm e dewleta Îranê wan wan milletên kêmnete ew kêmnetewiyên ku li Îranê de kemîne ne her dim wan bikar tîne li gor wê ku ku dibêjin ew millet dixwazin Îranê parçe parçe bikin. Wextê ku tu dixwazî Îranê parçe parçe bikî xeterekî giştî li ser hemû Îranê çê dibe. Gelê Belûçistanê jî tu dibînî îro piştî Kurda li herêma wan li Sîstan Belûçistanê rolekê gelek mezin ji şorişê de dibînin. Ez dibêjim heya niha li gor statîstîka dibêjin 200 ji bo 300 kes kuştiyên wan hene. İmamê İmamê mizgewta herî mezin a Zahidanê ku serê şorişê gelek cara li gor dîtinê wê dînî li gel dewleta Îranê saziş dikir lê wê teqrîben heftiyek berî niha 10 rojek dibe berî niha ji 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 nivêja roja cum'ê li xutbê da got kesên ku gelê me kesên ku gelê Belûça li bajêr de dikujin qatilê wan Xamineyî ye. Û dawa dawa referandomekî kir yanî dawa dawa li xelkî kir ku şer ji bo heqê xwe bikin şer ji bo demokrasî ji bo miletê xwe bikin. Ew yek gorankariyekî mezin bû li Îranê de çêdibe ku îmamekê mezinê bajêrê Zahidanê ku Xamineyî berê bi xwe wê derê bûye li zemanê şa de ku resmî got qatilên lawê me Xamineyî ye. Tu dizanî niha li Belûçistanê, ji Ehwazê, ji Tewrêzê, ji Tehranê li hemû herêmên din ên Kurd li hemû herêmên din ên Îranê şoriş, xwepîşandan û mirin ji bo dîktator li hemû aliyê wê Îranê de heye. Boye mirov dikare bêje êdî ji protestê çûye der. Ev e şorişeke çêbûye. Li xwendingeha, li zankoya, li Taranê Bawer dikim tu cemidî deng tê. Da ku sloganên bi Kurdî û dibêjin em bi Kurda de ne. Bibûre. Belê. Ew herhalde ewa te erê dengê te hinek sekinî bawer dikim di alî înternetê de problemek derket. Lê niha dengê te tê. Spas. Ez pirsek din jî bikim. Yani niha Belûcî bawer dikim ew jî wek Kurda ne şiî ne, sûnî ne. Yani tabii Kurdên şiî jî hene. Lê ev motîfên dînî jî li herêmên ku bêjin sûnî zêde ne hîn bêtir li dijî rejîmê yanî bêjin xwepêşandan û yanî ew ê şoreşê li wê derê hîn gurtir e. Meriv kare bigihîje qenaetekê wisa. Kek Mehmet ez dixwazim bêjim yanî gelê Belûçistanê jî wekî Kurda hem şîeyt wan jî hene hem sunî jî hene. Yanî şîe jî wan de hene sunî jî wan de hene. Lê li rastî de niha şoriş ji bo şunasa neteweyî ye. Yanî mesela netewîbûn ketiye pêş mesela dîndariyê. Partiya Xelkê Belûçistanê heye, partiyekî sekular e, partiyeke ji bo edalet û demokrasiyê û heqê miletê Belûç şorişê dike. Ez bêjim partiya wan ya herî mezin e. Partiyên wan yên tundro jî hene, yanî ew jî wekî Kurda çend partiyên wan hene, ca partiyek tund e, partiyek sekular e, partiyek çep e. Na wan jî da wekî wekî Kurdan de heye. Lê hemû li ser wê yekê pêdagir in ku şinasa neteweyî, zimanê wan, kultura wan, ferhenga wan li aliyê olî de dibe Belûçistanê berçav bihê girtin. Wekî Kurdan e yanî ew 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 yek li Ehwazê jî heye nek bi tenê li Belûçistanê ji Ehwazê jî heye. Erebên ku li Ehwazê hene melûm e ew jî dawa heqê xwe dikin. Ew jî yanî dawa zimanê xwe dikin, dawa kultura xwe dikin, dawa azadiyê dikin. Heta ihtimal heye ewane li li çêbûna Îrana ayende de dawa dawa herêmekî serbixwe xwe jî bikin. Yanî mirov nikare niha çi bêje lê binaxeya eslî ya wan şunasa neteweyî ye. Yanî ew ji li gor warê şunasa neteweyî niha ji bajêr dan. Nek li gor ew ê ku mirov bêje hindêk wan sunnî ne ji ber ku dewleta Îranê şîe ye ber wê hindê dijin. Li ber wê jî dixwazim bêjim ku dewleta Îranê gelek cara ew yek bi Kurda jî kiriye. Yanî li başûrê Rojhilatê Kurdistanê gelek Kurdên şîe hebûn kêmtir li gel şorişê de bûn. Lê tu dizanî dî ew yek xilas bûye, kartên dewletê xilas bûye. Şorişa Jîna şorişekî radîkal e, şorişekî tund e. Li rastî de li binaxeya serekiya dewleta Cumhuriya Îslamî û binaxeya Îslamê dide. Ber wê yekê mirov hindik tê de dimîne. Kek Mehmet bi giştî dixwazim bêjim hê jî hindik zû ye mirov bêje yê çi biqewime. Erê ez vir de jî dixwazim pirsekî bikim û bi wî em mijarê bigirin eger tişkî tu bibêjî tu nebe. Ev niha. Nêzî du meh qediya û bên bi şoreşek berê nehatibû plankirin. Bi şehîdbûna Jîna Emînî dest pê kir û niha çiqas çek gur dibe û va du meh e nêzî du mah e hê nebûye du meh didome. Niha em bibêjin rejîm an Ser navê dewletê hinek bixwazin ev ê ku niha serî hildane an bêjin şoreşê dikin bixwazin rûnên ewek heye ku bêjin ku kare hemiya temsîl bike rêxistinek wisa hatiye peydakirin bêjin di praktîkê de an dikare wek rêxistin berê bi rêxistinî dest pê nekir lê Niha tiştek wisa heye komîteyên bajaran an bibêjin ewan ya jî yên ku hemiya bi heva girê bide ku ser navê hemiya bipeyve ya jî li gor rewşê gur û hinek sakîntir bike ewek heye, rêxistinek heye. Ez dixwazim bêjim yanî li ortê Îranê de saziyekê resmî nîne. Ji ber ku eger saziyekê resmî hebe bêje em wek organek xwepîşandanan îro em ê wê bajêrê çêkin, sibê em ê bajêrekî din çêbikin, tiştekî wisa nîne. Bi taybetî niha ez eger fik li Kurdistanê bêjim, niha Kurd guhê xwe den Navenda Hawkariya Partiyên Kurdistana Îranê. Li Îranê jî li gor ew opozisyona Îranê ku li derwey Îranê heye xwe bi xudanê yanî ew xwe bi xudanê şorişê dizanin hindek ji wan yanî tiştik niye destûrek bihê nivîsandin yanî gotinek bihê nivîsandin organek rêkxistinek resmî bêje ku em ê îro li filan bajêr xwepîşandan bikin. Na, li rastî de ev ev şorişa ku niha heye xorisk e. Xorisk bi meniya wê hindê ku li nava milet bi xwe de derdikeve. Yanî yekgirtinekê başî heye. Berê eger mirov bêjeke ku li sala 2017 de li Îranê şoriş çêbibû. Li sala 99 de li Îranê şoriş çêbibû. Li sala 2010 de şoriş çêbû. Hindik ji bo wan ji bo dengdanê bû hingî. Bi carekê ji bo bazot, giraniya bazota bû. Li sala 2000 û heta ji wextê ku korona jî hebû ew întimî hebû li başûrê Îranê şoriş çêbû ji ber avê çêbibû. Her car şorişên ekonomî yan beşek taybetî şoriş dikirin. Lê niha yekgirtiyekî giştî li nava xelkî de çêbûye. Hîç rêkxistinek nikare li ortê Îranê de bêje ku ez xudanê wê im, yanî menî metfûmek nade, çênabe. Ema eger tu fikir bikî li dervey Îranê em fikir berê xwe bideynê, li rastî de niha jî dixwazim bêjim mixabin alternatîf Yanî alternatîf çi ye? Hîç kesek nikare xwe bi xudanê hemûyê bizane. Yanî dixwazim bêjim 43 sala berî niha Doktor Abdurrahman Qasimlu dibêje ku dewletekê bîna Cumhuriya Îslamî dikare 30 sal 40 sala li ser hukm bimîne. Ema piştî jî çunke alternatîvekê bihêz niye îhtimala şerê navxweş de heye yanî dewlet bi xwe navxwe de li hev bide. Rêkxistin opozîsyonek niye bêje ku ez xwe bi xudanê hemûyê hemû wê şorişa ku niha têkirin bizanim. Mirov dibe wê nê bêje wextê ku eger em berê xwe bideyne bihara erebî jî stratejî lazim e. Yanî eger rêkxistin hebe, rêkxistin dibe stratejî hebe, dibe fikir hebe, dibe armanca wî hebe, dibe hemû kesên ku gel wan dikewin tu heqê wan biparêzî. Îran yek milet niye, li Îranê de çend milet dijîn. Ber wê yekê eger alternatîf çêbibe, dibe alternatîf mafên hemû miletên kêmiyê Îranê biparêze. Û taqek yanî jûrekî fikriya wî hebe. Stratîjiya wî hebe, armanca wî hebe, sloganên wî yên taybetî hebin. Ew yekê heta niha nîne mixabin. Lê ez hêvî dikim ku xwezî Kurd, Ereb, Belûç, Azerî. û Faris bikarin alternatîvekê çêbikin ku heqên hemû wan li Îranê de bihê parastin û bibe sembolek ku gelên Îranê pê şad bin. Gelek spas Kek Hetem. Siheta te xweş. Me got em ê saetekê de biqedin, dîsa me kir saet û 20 deqe. Sohbet xweş e. Gelek spas. Em hêvîdar in rojên pêş de jî em te li ser ekranên Çarpel Medya bibînin. Em hatin dawiya bernameya xwe. Temaşevanên hêja gelek spas ku saet û 20 deqe we li me guhdarî kir. Ez dixwazim bêjim Kek Nîmet gelek spas ji bo mêwandariya we, spas ji bo televizyona Çarpel ku gelek bi rewşa Kurdan li her çar parçeyê Kurdistanê fokos dike. Ew hingciyê şanaziyê ne. Zor spas ji bo hebûna we. Zor spas. Spas, spas xweş, spas xweş. Em jî her derê Kurdistanê her bûyerekê wek bûyera xwe dizanin û em dişopînin û em dixwazin li dû wan bûyera bin û wana bigihînin temaşevanên xwe bi wan re parve bikin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Panorama Çarpelê jî wek Panorama heftê rêvebirên Çarpel Medya dimeşînin. Her carê yek ji me bernamê çêdike. Îro dora min bû. Roja şemiyê hevkarekî hevkarekî me yê nû hevkarekî Çarpel Çarpel Medyayê wê bi we re be. Niha bimînin di xweşiyê de. Êvar baş. Barana azadiyê dibare li geziya te Ezmanek şîn û roşn ronîye li ber hêviya te Xwîna te avadan kir baxê berxwedana me Hepsa me çend tarî be geş dibe bi kenê te Te bilind kir banga jin, jin jiyan û azadî Navê te remza me ye, jîna can da welatî Dengê şehîdbûna te gel û hoz şiyar kirin Zimanê jinên bindest hewre te rizgar kirin Dawî tê bi yek çarê destana kevneşopî Li çar dorê cîhanê navê te hawar kirin. Hey, jin jiyan azadî, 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 jin jiyan azadî. Tu yî hêz û xurtiya ber û baskên kevokan, hêvî û amîda me şanaziya hevokan. Navê te maye ji me re bo jiyanê ew bes e. Êdî kes nebêje me jîna tenê û bêkes e. Te bilind kir banga jin, jin jiyan û azadî. Navê te remza me ye, jîna can da welatî. Te bilind kir banga jin, jin jiyan û azadî. Navê te remza me ye, jîna can.